Welatê berfê ya Sunarê Kavabata. Weşanên belge. Berhema ya Sunarê Kavabata ya bi navê Welatê Berfê bi wergera Aliya Düşünmez ji hêla weşanên belge ve derket. Ya Sunarê Kavabata di sala 1809 de ji dayîk bûye. Hêj 2 salî bû dayîk û bavê wî jiyana xwe ji destan. Galik û pîrka wî ew mezin kirin. Piştî zanîngeha împeratoriyê ya Tokyoyê ku ta dike, dest bi rojnameyê û nivîsê dike. Berhema wî ya herî bi nav û deng Welatê Berfê ye. Nivîskar di sala 1968 de xelata wêjeyê ya Nobelê digire û piştî vê bi 4 salan di sala 1972 de întixar dike. Ya Sunarê Kavabata berhema xwe ya herî bi nav û deng Welatê Berfê di 12 salan de temam kiriye. Di Pirtûkê de têkiliya zilamekî xwende, bajarî û geyşayeke li çolterê mezin bûye têve gotin. Li hengê romanê Shimamura yê ku karekî wî yê bi cih nîne li ser reqsa rojava lêhûr dibe. Li Tokyoyê li herêma ku tacîr lêrûdinin mezin bûye û şanoya kabûkî baş dizane. Piraniya wextê xwe li ser lêkolîn û nivîsa reqsê derbas dike û wêneyên di vê mijarê de arşîv dike. Shimamura li otêlê dema Komoko naz dike, di navbera wan de têkiliyeke hestî dest pê dike. Her du jî evîndarên hevin lê ji ber evînê layıqê xwe nabînin ji hev re nabêjin. Komoko di zaroktiya xwe de jiyaneke nebaş derbas kiriye. Gotinên Shimamura dem şaş fêm dike. Li gel vêyekê jî dema nêzî hev dibin, ev car Shimamura ji ber xwe dibin bandora malbata xwe hîs dike, jê dûr dimîne. Her duyan derbarê çiyayan de dest bi nîqaşê kirin. Jinê behsa jiyana xwe kir. Di vî Welatê Berfê de ji dayîk bûye, lê li Tokyoyê ji bo ku bibe geyşa peymanek mor kiribû. Piştî demekê mamosteyê wê yê reqsê hamiyekê ku karibe deynê wê hemûyan bide dîtibû. Lê mixabin hamiyê wê piştî sal û nîvekî miribû. Gotibû ku 19 salî ye. Shimamura fikirî bû ku 21 û 22 salî ye. Shimamura hema her sal ji bo bêhnvedanê diçe avgermeke li çiyayê Tokyoyê. Tim bi xwe re heman geyşayê Ango Komoko dibe. Di nava demê de nêzî hev dibin, lê piştî Shimamura Yoko ya ku bi Komoko re heman malê parve dike, dibîne her tişt li nav hev dikeve. Shimamura şeva ku ji bo Komoko bibîne hate vir, ronahiya nevreqa çiya di rûyê Yoko de di birqî hate bîrê. Ew hesta ku di singê wî de bilind dibû, ji nû ve hîs kir. Sal û mehên bi Komokoyê re derbas kiribû, hêç ku wê gavê bi wê ronahiyê re ronî bibû. Îcar ji rûyê wêyekê fêm kir ku di nava êşê de ye. Komoko bi destên xwe çavê xwe girt û qêriya. Gava ku bêhna qelebalixê qutbûyî ji rex Shimamura veqetiya û ber bi alevan ve dest bi bezdanê kir. Ya Sunarê Kavabata ku di nava nivîskarên serekeyî wêjeya cîhanê de tê nasîn, weke berhemên xwe yên din di Welatê Berfê de jî zimanekî sade û hilû bikaranîye.